Hûn çawa ne zarokno? Em baş in, tu çawa yî? Ez jî baş im. Hûn gelekî baş î hinekî? Gelekî. Gelekî baş. Kan hekim hevdu nas bikin, rû mijara xwe bevre par bikin. Tamam? Bê. Navê te? Navê min Saleh. Saleh çend salî? 13. 13. Hmm, tu çi dibistanî ne? Belê. Jê hatî? Gelkî jê hatî. Niha karname te mêzin ha. Çi qasî jê hatî kaj mer bêje. Her bijî kam herin cem hevalê te. Navê te? Cima. Cima, Cima çend salî? 11. Cima kê ev nav te kir? Amê. Amê te li te kir. Tu 11 salî ne te got çê dibistanî? A. Refa çendayî? Ê çara. Her bijî çê hatî. Gelekî jê hatî. Tu weke Salih gelekî jê hatî wele na? Gelek piçekî bes. Gelekî piçekî. Çi qasî? Yani yani wilo şêst heftê wilo. Şêst heftê. Şêst heftê ev nekî wilo gelek e. A. Gelek e. Na wilo ne gelek. Hûn gelek dibînin. Em ceme hindika. Nabe. Vê sala were bek xêsa tamam. Jê hatî tir bî. Her bijî. Hemû cem teraja mayke. Tirkiye xweşik navê te? Ehmed. Ehmed çend salî? Heft. Çi dibistan? A. Refa çenday? Do. Her bijî cîhatî dibistana xwe? A. Çi qasî cîhatî? Gelek. Gelek. A. Niha Salih ji me re destê xwe çêkir ka tu jî çêke. Her bijî. Hema cih bala te. Navê te? Slava. Slava, Slava kê ev nav te kir? Bavê min. Navekî xweş lê kirine ne? Navê Slava xweş e? Kêfa min jêr hat, kêfa we jî jêr hat? Her bijî Slava tu çê dibistanî ne? A. Tu jê hatî yan na? A. Ez gelekî jê hatî. Tu gelekî jê hatî. Tu ew qas ji xwe bawerî jî. Te ka weke Salih ji me çêkin xwe Salih ku ew qasî. Ez ew qas jê. Her bijî ji te re. Te niha me got wexta karname me me hemû ka birin ne? Çi bi te hat Salih? Tu baş î? Tamam. Me got me karname xwe hemû ka birine. Wexta roja karname wexta got meselen berî wê nakê bi heftîkê ji me dibêjin filan rojê, filan wextê, filan dîrokê karname ne werin bibin ne. Wexta hûn wilo we hes kirin û di vê rojê de hûn ê herin karname xwe ên çi çi hestî hese wilo? Berî wê bi heftiyekê jî me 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 kara xwe ji bo ku em herin karname xwe bistênin gelekî jî kêfa me dihat û berî hingî jî yanî me me digote hevalê xwe û me digote hemûka jî îno va vê rojê karnamê me ne. Nihakê karnamê me roja yekşembê bûn. Roja yekşembê bûn. Roja yekşembê bûn gelekî jî ew roj xweş bû me hevalê xwe dîtin û me mamosteyê xwe dîtin û gelekî jî xweş bû û Û ewil jî wexta yek yanî yek ê ewil ser dibistanê derdikeve gelekî jî kêfayekî tê û yanî wilo gelekî kêfayekî tê yek dixwaze ku yek ewil derkeve bes ê ku bixwêne wê ewil derkeve û ê ku nexwêne ti carî jî ewil Her bijî ji te re. Mezin e di dike xaleke gelekî girîng got. Yê ku bixwêne yekemîn derdikeve na tabayî nake vala naçe. Ema ê nexwêne çi jê tê? Dawî jî dernakevî. Gerek em bixwênin. Dê Salih ket ji me re bêje. Wî Ehmed ne? Bibûrîne. Ehmed nihakê ji me re hevala me behsê kir û no gelekî kêfayê hat berî wê bi heftîkê ew hevalê xwe û diştexilîn meselna behsa karnamê xwe dikir. Ka tu ji me re behsa wê rojê bike çawa bû rojeke çawa? Ew roj gelekî jî xweş bû û û me hevalê xwe dîtin. Ê çi jî? Û Û gelekî xweş bû ne? Erê. Te mamoste xwe jî dît? A. A wexta karname te dane te û te li pileya xwe dît. Pileya te bilind bû ne? Min ha werin karnameyê we jî mêzin piştre tamam? Em û zaroka bi hev re. Dê. Wexta te pileya xwe dît, pileyeke bilind te anîbû ne? Çawa hestê te çawa bû? Kêfa te hat yan na? Kêfa min jî gelekî hat. Kêfa te gelekî hat ne? Yanî te dît ew qas xwendin te kir vala neçû. Ne? Dê. Kamera çim te. Cima. Tu ji me re behsa vê rojê bike. Te rojeke çawa derbas kir? Xweş bû. Ma mamoste xwe dîtin, ma valê xwe dîtin wextê ewil derkeve de diferihê û Kêfayekî te ne? Her bijî ji te re. Ê tu yê yekemîn derketî vê car. 78 nefer. Ne baş. Baş e ne baş. Bes ne baş e gelkî ne? Gerek sala re dibê. Kêfayekî tê ku wexta navê yekî dibakin. Wexta navê yekî dibakin û lo pêşiya hemû xwendekara ve. Wexta navê yekî dibakin no yek ya yekemîn ser safê xwe derket gelekî jî kêfayekî tê. Gelekî kêfayekî tê ne? Tamam. Ka mirin cem te Salih. Hevalê te ji me re behsa vê rojê kir û got kêfa me tê. Yanî li vê derê hevala me hingî behsê dikir lo coş bû hişt kêfa min jî lo werî. Ê ka te ji me re behsê dikir. Wexta mamostê me digot. Kar kar Karname Karname me wê roja yekşembê bê em jî ke vê hefteyê kêfa me dihat me digota hevalê xwe me digot karname karnameyê me hatiye wê roja yekşembê bê. Me çû medreseye me çû dibistana xwe me hevalê xwe dîtin mamosteyê xwe stazê xwe mudîrê wexta Ewaleyek mû ewelî derkeve navê mû batkê kêfa mû tê. Kêfa mû hatê na? Çi jî? Û Heme jî te hevalê xwe mamostê xwe jî dîtin na? Te pileyeke baş jî anî. Ev roj gelekî xweş e li cem me na? Ne tenê li cem me jî yani cem malbatê jî. An hemê were aliyê malbatê. Gelo hestê malbata we çilo? Em dixwazin nas bikin. Gelekî jî malbata me kêfa we hat û ji xwe re digotin yanî malbata me jî gelekî teab me re dîtin, gelekî jî me re westahan û mamosteyê me jî wilo gelekî jî me re westahan vê ji ber vê yekê lazim e me serê malbatê xwe hildabana çê nabê ku malbatê yekî bi yekî re diwestihin çê nabê yek axir jî yek pileyeke nebaş bênê. Rast e. Û ewel şî wextayek dikeve medresê de wilo bi kun berî medresê bi gelek rojayek nehatibû medresê. Wextayek dikeve medresê de gelekî jî kêfayekî tê û xaseten ku roja karnameya bê. Xasen şî roja karnameyê bi taybet na. Ka tu ji me re bêje Ehmed niha vala me got me serê malbata xwe bilind kirine pileyeke baş. Ka tu ji min bêje. Wexta min got ew ez ewel derketim kêfa wan gelekî jî hat û û û û kêfa wan gelekî jî hat û wexta ku me Ê çi jî diyarî ji te re neanî? Gelek diyarî ji te re anî. Çi diyarî ji te re anî? Bavêm bavêm ji min biskilêtekê. Bavê te ji te re biskilêtek anî ne? Her bijî gelek nexwe em sala were jî xwe jê hatîtir bikin ji bo tiştekî baştir bênê ne? Tamam. Dê ka cima te ji me re bêje. Malbata te çi gote te? Malbatam got Got ez ê ji te bedlekî kirim. Wê ji te re diyarîkî bedlekî bên ne? Tu dibirî rengê çawa dixwazê bedlê ku tu dixwazî? Rengê sor û şîn. Tu dixwazî sor û şîn. Tamam. Ê ji te re anî yan wê hê bên? Wê nihakê hên. Wê nihakê bên. Nihakê nihakê? Na yanî. Wexta te rê malê ne? Erê. Tamam. Her bijî. Te Salih. Ez jî wexta Ez me baş anî malbatam hemû kêfxweş bûn. Gote me got me diyarikî xweş werbîn. Got diyarikî xweş derbîn ne ji ber ku kêfxweş bûn te pileyeke baş anî. Tamam. Nexwe niha kem ji xwe re pêşbirgekê bileyzin û piştre em werin karnameya we bimeyzin û bi hev re bixwînin. Tamam? Ve kî rabe kî di ziman de jê hatî her ziman de gelek jê hatî. Saleh tê rabe? Tê rabe? Tê rabe? Mamoste? Hema tê rabe. Mamoste em ez gelekî hez ziman dikim lê gelek cara zanyarî jî bala min dikişîne. Zanyarî tu zanyarî jî hez dikî ne? Zanyarî jî xweş e. Behsa şînatî û lawira ji me dikê, behsa jîngeha me dikê ne? Behsa paqijiyê jî dikê. Ji xwe xala herî girîng di zanyarî de ku behsa paqijiyê ji me dikê ne? Lê kam rabin? Nixwe Saleh û navê te çi bû? Slav. Slav, kerem. Min heke ji xwe re di qisman li vir çêbikin. Ji diraj bê. Wer Saleh. Hım. Em ê ji wer navê tîpekê bêjin gerek hûn mînakekê bidine me ser wê tîpê. Nexwe ene ez ê bêjim lê. Wê hevalê me li wir bêjin. Ka Ehmed û Cuma her yek û tîpekê bêjin. Dê. Tîpa im. Mînakekê ser bîn. Dê dê. Tijê. Zû zû zû. Me got mînak tenê tenê mînakekê yani ne hewceyê em peyvê din temam peyvekê. Her bijî ji te re. Hevala me nizanî bi cara dibê. Her bijî. Kî destpêkê danî? Salih. Noqtek niha Salih. Dê tîpeke dî. Ec. Ca. Ehmed tu jî fikire hinekî. Tamam? Te çi danî? Cuma. Cuma. Tamam. Xelas Salih xelas kir. Bûne di xalê Salih ne? Tamam. Her bijî ji te re. Xwe bidiyê de. Tu ew qasî jêhatî nabê ha. Tu li ji dibistanê hez dikî. Yeke dî. Iç. Iç. Ça. Her bijî niha ke yek ji Slava re û do Salih re. Yeke dî jî bêjim mêzin kî bi ser kevî. Ra. Ana tu li vir siyê sal e û duê slava ne. De ya herî dawî kam nîsan kî bi ser kevî? A. Her bijî. Niha bû sê bi siya. Gerek em yeke dawî dîse bêjin. Ji bo mêzên wê kî bi ser kevê ne? De. Her bijî. Te çend? Zara. Tamam niha li vir kî bi ser ketiye? Sala. Her bijî. Çaxekî sala. De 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 de. Nexwe li vir pêşbirka me hê xilas nebûye. Ka derkev vegerin. Ehmed û Cuma werin. Me li vir ziman ji wa kirine. Êwa me çi ji we bikin pirsa bîrkarî. Min ji komkirinê hez dikin? Kî di komkirinê de jî hatiye? Ka, nexwe ez ê ji we re bêjim yekê mesela tiştek komî tiştek jimarek hûn ê bêjin wê hejmarê ne. Sê komî do. Ne hewce hûn tên tenê hejmarê dên hûn. Sê komî do pênc dikî tema her bijî. Niha ke çend yek ke cumane. Nexwe Do komî do. Çar her bijî. Ê çima çara tewlê. Kadın. Çar ne? Ji bo zarok bîn. Tamam her bijî. Berê çar wile. Her bijî ji te re. Ê heft komî sê. Dê kawnê derxiniye na. Her bijî. Niha heta niha kî bi ser ketiye li vir? Cuma. Çend anîne? Sê ne? Tamam. Xwe bidî Ehmed ne? Heşt komî sê dîsa. Nabe hûn bêjin. Kî danî ew çî? Her du bi hev re bûn ne? Çar yek ne? Dê ya herî dawî min bêjin wana. Em çi hejmarê bêjin? Heşt komkirinî heşt. Heşt a nav zehmet e ser wana. Mamoste dikarin bêjin pênc komî sê. Pênc komî sê xeyo. Dê? Her bijî cima. Cima di bîrkarî de ewqasî jê hatîn. Hakî me werin pilayî bîn. Kî bi ser ket vir? Her bijî çewqekê cima re dê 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 dê. Ka. Dê meşrûn. An hemê çi bikin? Me karnameyê bi hev re bixwîn. Hûn hez dikin ne karnameyê bixwîn? Lê ka. Em cem slava bi dest pê Tamam? Dê morin. Li vir zimanê Kurdî pileya wê nake çiqas a? Sada. Her bijî bîrkarî jî li vir sada cemana. Zanistên civakî ez ji ber bêjim çiqas a? Sada ew jî her bijî ji te re. Vê derê perwerdeya olî. Ka tu ji me re bêje perwerdeya olî te çiqas e? Mezin e. Baweriyeke pir mezin dibêjim sedanî. Her bijî ji te re. Zimanê erebî jî sed, zanyarî jî sed, zimanê îngilîzî jî sed, werzî jî sed û muzîk jî sed û wênesazî jî sed. Encama dawî wê gelo çiqas bê? Sed bê ne? Ev hemû di werzê ewel de sed cema wan tamam. Her bijî ji te re. Jê hatî. Ya te ka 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 ka. Zimanê Kurdî ez ji wer bêjim. Ji wer bêjim çiqas aniye. Wa. Te çima wilo aniya? Ne baş e. Seda aniya. Her bijî ji te re. Wê derê bîrkarî jî seda aniya û civak û jiyan jî seda aniya, wênesazî jî seda aniya, muzîk û werzîş jî seda aniya. Vê derê çiqas encama dawî seda ne? Her bijî ji te re. Çi hatî? Yê yekemîn derketî ne? Wexta wilo navê te bakirin tu çû hemû kaş te çep qeda çilo bû. Xweş bû? Kêfa te hat? Em werin cem te Salih. Dê. Zimanê Kurdî 92. Tu pê zanê jî. Ma baş e 92. Cem te baş e. Gerek sala werê tu pê sed na nabe. Tamam. Bîrkarî ka ji min bêje te ezber kirina? Her bijî. Zanistên civakî? 82. 82. Ê mav çi ye ma hevalê te li vê derê sed anî. Gerek tu jî sala werê xwe jê hatî bikê ne ji bo tu jî sed bînî tamam. Perwerdeya olî? 93. Na wala ne 93 ye. 83. Na wala ne 83 ye. 91 e. Her bijî. Zimanê erebî sed. Te zimanê Kurdî te sednanî te ço zimanê Erebî sedanî. Ev hal e. Hey ev hal e. Na na divê vê carê zimanê Kurdî de jî sed bêne. Tamam. Û zanyarî 83. Zanist zimanê Îngilîzî. Na wala na 99. 94 herî bijî ji te re. Wênesazî. Heta wênesazî te sed nanî law. Qey wê tu wêneyan nizanî çêkî? Wêneyê te nexweş kin gelekî. Dela cara werê bixe sedna. Tamam? Soz? Muzîk? Muzîk tenê sed aniye. Ji ber vê yekê te ji me stranekê bêjin hek. Te sed aniye. Tu jê hatî tê de. Te hemû ka te sed nanî êle muzîk. Ew qasî jê hatî. Dengê te xweş e qey. Wele mamosta te bes lo sed ji te danî. Nizanî. Zanî? Ew kat naştexlê inha ki dengî tê te. Naştexlê. Hema dê mm, nizanim belê. Kam werin. Werzîş te not û do not û neh aniye. Ew jî baş e. Li te xuya nake tu werzîşê çi dike ama te baş aniye. Her bijî ji te re. Encama dawî çi qas e? Not. Na na not. Te sê alamet ji xwe xwar not û sê bû. Her bijî. Lê gerek cara werê te alametê xwe ê bidenî vegerînî ne? Tu baş bixwînî. Soz? Ka sozê bidem? Her bijî. Werin cem te cima yê herî dawî. Aho! Ka cima tu ji me re bêje tu pilê xwe ezber kirine di vir de. Te ezber nekirin. Çima? Zimanê Kurdî de çiqas aniye? 63. Kanîn ew qas alamet, ew qas pilê te çûne ku derê, çima? Qey te nedixwend? Yan ser te zehmet bû? Ser te zehmet bû. Ema te negote malbatê alî bikin. Te ew qasî xewlo kiriye, perîşan kiriye. Te negote malbatê? Men gotiye bes nizanim. Nizanim. Tamam. Kam vegir. Bîrkarî 78. Ew jî baş. Zanistên civakî te çiqas anî 79. Her bijî. Perwerdeya olî not. Te di vir de baş aniye. Vê dê zimanê erebî 86. Her bijî ji te re. Zanyarî te çiqas anî zanyarî? 94. 94. Hefte û tiştek. 79. Ya ev ev qa pilê te çûne ku derê. Ez dixwazim nas kim pilê çûne ku. Qey te nedixwe. Te bi lêstikê lê bikî bû ne? Na mamoste ji min zehmet bû. Ji te zehmet bû. Ê mamoste te gotba na cîran nexwe, te gotba heval nexwe, te gotba mamostê xwe alîkariyê te bikin. Cara werê ne? Sala were gerek tu bixê sot. Tamam? Tamam. Wênesazî te 85 aniye. Te muzîk not aniye. Te werzîş sed aniye. Tu di werzîşê tenê de jî hatî. Tu di hej werzîşê dike? Carê tu xwe werzîş dike? Tamam di wexta werzîş çem we bû. Tu wê derê te te çi dikir beşê werzîşê? Me gog lîst, mam û hevalê xwe me lava çavgirtinê lîst. Hûn ji xwe dileyîstin ne? Ji te ev ev. Me lava çavgirtinê lîst û lava payketinê û û gokê. Û çi? Bes. Bes. Mamoste dikarim hineka bêjim? Em yarî xelas min bêj tamam min kan encama dawî. Tamam encama dawî ka ji me re bêj te çiqas heye. 84. 84 tanî. Her bijî ji te re. Wa te nas kir. Tamam. Lê nihakê ber hevala me ji me re çend wer berçê werzîşê meyzin. Em ê werin li vê derê li reftarê we meyzin. Tamam. Dêna? Mamoste goka piyan, goka zembîlê, goka destan, werzîşkirin. Ev mamoste yanî wilo ku yek temarîna jî dikê xweş e. Ew jî pir xweş e. Em kêfam gelekê ji dibistanê di li wê dihat. Û wexta em goka destan jî dilîzin gelekî xweş e. Weke ku em zanin ew cihê goka destan di dibistanê de heye. Erê. Di her dibistanê de kê ji xwe ew cih heye ne? Tamam. Û goka firok û her wekî din. Her bijî ji we re nexwe. Me pilê wê jî meyzandin û me got ê go de vê salê de baş te anî gerek sala were baş bîn ne û encameke herî dawî bînî. Cima te jî tamam gerek tu ji malbatê bêjî tu ji hevalê xwe re bêjî tu yê dibistanê re bêjî tamam. Ê ma malbatan nizanê kurdî. Ê ma hevalê te jî piştî hevalê xwe re bêje ber te fêr bikin tamam. Lê îro jî min gihane dawiya xeleka xwe. Me wextekî xweş bi hev re derbas kir. Xweş bû? Kêfa we hat? Tamam. Berê zarokin xweşik îro jî gihana dawiya xeleka xwe, heynî xelekeke nû xêr û xweşiyê de. Ka zaroka re bijin bay. Bay.